Yek jê çekên nukleer îmha werine îmhakirin, dido ev fuzayê destê Îranê de werin îmhakirin, sisê jî rejîm were guhertin. Dawî de rejîm were guhertin. Na PJAK ji bo civaka gelê Kurd ne tenê ji bo civaka gelê Kurd, ji bo civaka di Rojhilatê Kurdistanê de jiyan dibe, di serî de Azerî û heme gelê dî û heme baweriyê dî jî kê dixwaze çawa îro Rojavayê Kurdistanê de çawa ew sîstema hatiye darxistin. Pêşî li gora baweriya me ji bo Rojhilatê Kurdistanê îro rêxistina herî xurt û herî xwe rêxistinkirin hem di hêla siyasî ve û hem di hêla leşkerî ve PJAK wekî dî ew grûbê Kurdî jî hene Kurdê îşte navê wan em nizanin hemûka bi hevdû re yanî ez bim gerek ev partiyê Kurdî hêzê Kurdî bi hemû re bi hevdû re bibine ku li hemberî vê sîstema rejîmê ku hate ku feşkilî dûra da bi yek hêzê bi yek qewetê ku gelê me yê Rojhilatê Kurdistanê were parastin. Ha di vira de ji bo xatirê pêşiya PJAK'ê were girtin yawt ji bo xatirê berxwedana gelê Kurd eger çêbê li hemberî vê rejîmê çêbibe yawt ta rejîm were serwexwe ji bo vê rejîmê biparêzin hin hewldanê Tirkî hene dewleta Tirkî yawt dewleta nejetperestê Tirkî hene. İşte ew Azeriyê nejetperest îşte sîlaha dêwanekî derkete çapemenî jî PJAK'ê de ev na daxuyanê de hate dîtin. Dixwaze dûra de bê çawa li Rojavayê Kurdistanê dewleta Tirk rejîma Tirkî nexwest ku destkeftina Kurda were bi destxistin her tim li hemberî wêna êrîş kirin li hemberî wêna sekin jî îro Dixwaze di Rojhilatê Kurdistanê de jî vênak pêk bêne û nexwaze naxwaze ku gelê Kurd dûra de berxwedanekê bide xuyakirin. Di dawî de bû modeleke yekîtiya netewî jî. Modeleke yekîtiya hem di hêla eskerî de hem di hêla siyasî ve bû hêzek.